Yanî ev ne cara yekemîn e ku êrîşî li ser Heftanînê tê kirin. Gelek hikûmetên Tirkiye su sal e, bîtirî su sal e êrîşî li ser gelê me yê Heftanînê dike. Ev jî cara ne a yekê ye ku dewleta Tirkî ji bo alozî xwe di hindir xwe de ku nikan bê çareser bike, êrîşî ser gelê Heftanînê dike, êrîşî ser gerîlayê Heftanînê dike. Ew ê hîro ku bûne parastina mafê gelê Bakurî Kurdistanê û mafê însanetî û mafê mirovetî ye. Ev êrîşa li ser Heftanînê ne êrîş li ser Heftanînê ye, êrîş li ser îrada gelê Kurdistanê hemû ye. Yanî çawa hîro em zanin ku di qirnê di bîstan de ku xwestin cîhanê Ermeniyan qirkirin bikin û di qirnê 21an de gelê Kurd qirkirin bikin, ew êrîşa li ser Efrînê bi 72 teyaran armanc jê şikênandina îrada gelê Kurd bû. Ev êrîşê hîro li ser Heftanînê ew jî îrada ji bo şikênandina îrada gelê Kurd e. Lê ev berxwedana di Heftanînê de yanî bû istorek yanî istorek li hember êrîşên faşiya Tirkiye. Ji ber ku gelê hîro hêzên hîro ku di Heftanî de ne temsîlciya îrada gel dikin yanî temsîlciya îrada civakê dikin ji bo mafê xwe ji bo parastina ji bo nirxê însanetî ye. Îro careke din çawa ku li Qendîlê li Heftanînê ku dewleta Tirkî têk diçû careke din dewleta Tirkî hêzê xwe eskerî têk diçe ye li hember berxwedana Efrînê, berxwedana Heftanînê ji ber ku Heftanîn îrada gel temsîl dike, îrada civakê temsîl dike. Em bawer in çawa ku îro êrîşê li ser dewleta Tirkî ku têne pûçkirin li Heftanînê we li çi li Rojava çi li Kurdistanê hemî we têk herine ji ber ku îro hêzên ku li hember dewleta Tirkî şer dikine, hêza xwe ji gel digirine, hêza xwe ji civakê digirine, hêza xwe ji erdê digirine. Îro wek em îro ji Kobanî, ji bajarê berxwedanê, ji bajarê ê ku bû yanî mînak di cîhanê de em şermezar dikin vê êrîşa li ser Heftanînê. Îro gelê me kom bûye li vê derê, îro neraziya xwe li êrîşên li ser Heftanînê pêk tîne û banga xwe dike her sê parçeyên Kurdistanê gerek ker nemînin. Bi taybet hêzên Başûrî Kurdistanê, rêveberiyên Başûrî Kurdistanê ev kerkirina wan li hember hêzên heftan hêzên dewleta Tirkî ev kerkirina li hember qirkirina gelê Kurd e. Ji bo vî em ji gelê xwe yê Başûr, ji hêzên Başûr, ji partiyên Başûr em dixwazin ku hîro li kêleka gerîla bisekinin. Ji ber ku gerîla hîro ne bes Kurdistana Bakur diparêziye, çi êrîşên li ser Kurdistanê têne kirin gerîla hîro diparêzê ye. Mînak bû çi li Şengalê, çi li Rojavayê Kurdistanê, çi êrîşê li ser Mexmûrê hîro gerîla diparêzê ye. Gerîla bê parastina şeref û namûs û gelê Kurdistanê ye. Ji bo vê careke din em dubare dikin hemû partiyên siyasî gerek dengê xwe bidin û yeketiya xwe bi gel re ava bikin. Ew gel li hember vê êrîşê bisekinin ji ber ku ev êrîşa ne êrîşa li ser partiyekî siyasî ye, êrîş li ser îrada gelê Kurdistanê ye, li ser mafê gelê Kurdistanê ye. Ji bo vê em êrîşa li ser Heftanînê şermezar dikin û em bawer in wê Heftanîn bibe gorne ji artêşa dewleta Tirkî re.